Mêvaneke me heye helbet îro dîsa Rewşen Çelîker hunermenda hêja û navdar li stûdyoya me tu bi xêr hatî. Gelek spas dikim ser çava. Tu çawa yî Ebdulselam beriya ku live bike dizanî tê werî digo silavê min jê re bêje. Çawa diçe xebatên te yên muzîkê ez bawerim te do hêvar berhemeke nû belav kir xebateke nû te belav kir. Hinikî tu xwezî ji me re behsa wê bike. Belê. Gelek spas dikim. Xebatê me gelek baş didome. Ez konserê xwe li welat, derveyê welat didomînim. Belê rast e doyvarê jî bi şev ket platformên dîjîtalê albûmek live min parve kir. Ji konserê xwe yê zindî min albûmek amade kiribû ji 12 strana pêk tê û weke performansên zindî live session volume yek Min parve kir li ser platformên Êdî her kes dikare li wan jî guhdarî bike. Belê, ev jî şêwazek e li dinyayê mirov performansê xwe yê zindî bikaribe parve bike, ev jî îdayek mezin e ji bo muzîkjeniyê. Baş e. Destê te sax be. Mêvanê Ebdulselam şanogêr bû. Me hinekî behs kir şanoyê kurdî di zehmetiyên gelekî zêde de derbas dibe. Muzîk piçekî bi şans e di vî alî de. Ji bo muzîkê Pêşneketina zimên di nava civakê de kêm axaftina zimanê kurdî bi raya te hîna jî çi bandorê dike? Yanî dema tu muzîkê biafirînî, albûmekê çêkî, stranekê bêjî yan jî helbestekê binivîsî, sounda wê çêbikî, hejmara kêm ya guhdarvanan yan jî derfetên din yên kêm çi ne ji hêla zimên ve ji bo muzîsyenekî? Ya ji bo miletek hege ew milet bikaribe muzîka xwe bi zimanê xwe biafirîne, divê zarokên wî miletê bikaribin bi rehetî zimanê xwe bikaribin bi kar bînin di nav jiyana rojane de. Ji bo çi? Ji bo berhemên ku bikaribin biafirînin ji dilê wan ji jiyana wan a rojane bikaribin binivîsînin, stranên nû bikaribin çêbikin, stranên xwe yê kevin bikaribin ji ber bikin, vana dîsa îcra bikin. Ev ya yanî hewldaneke ew ke pir girîng e da ku yanî mirov çiqas nav ziman zimanê xwe de tevbigere ewqas parvekirinên berhemên ku derdikevin jî li gor zimanê te diçe tê. Yanî gava tu konserek çêdikî, gava tu albûmek çêdikî divê guhdarvanê wî hebe, guhdarvanê talebkarê wî zimanê hebe ku tu bikaribî vî karî bikaribî bidomînî. Ji loma jî Yanî di warê zimanê kurdî de gelek mesela miletê me ji zimanê xwe hez dikin, girêdayî çand û hunera xwe ne. Lê bes di warê derfetên ku em bêjin weke piyaseya zimanê kurdî hê di warê muzîkê de jî di warê şanoyê de jî hê Cihê xwe negirtiye di nav miletê me de. Hêdî hêdî wê çêbe hêvîdar. Çend nifşên ji Bakurê Kurdistanê em bo mînak li bajarên Tirkiyeyê dimînin, li bajarên mezin dimînin. Dûrî çavkaniya zimên, dûrî çavkaniya çand û kurda xwe bixwane jî. Ev yek ji bo muzîsyenan, ji bo hunermendan yani dema tu dûr bî piçekî ji serçaviyê, ji çavkaniyê di hêla afirandinê de kêmasiyek çêdibe. Bo mînak dema tu stranekê çêbikî, Soundekê bifikirî yan jî li ser helbestekê hûr bibî, pêdivî çêdibe tu carna herî wê serçavê yan jî bûyîna li Stenbolê ji bo vê yekê derfeta kêm dike gelo? Ê helbet yanî metropol bajarê mezin însana dişibîne hev. Însan di nav civata xwe de çanda xwe, wêjeya xwe pêş ve dibe. Tu ziman çiqas bi kar bînî, em bêjin gencîneya peyvan ewqas li te zêdetir dibe. Helbestên te xurttir dibin. Peyvên te bi tesîrtir dibin. Tu dikarî em bêjin kurdiya xwe, zimanê xwe tu dikarî bi sed peyva jî nava rojê de bi kar bînî, lê tu her roj bi kar bînî, her roj zimanê xwe pêşva bibî, bixwînî, Bibihîzî. Tê tê bigihîjî, em bêjin danûstandina te bi her awayî, bi felsefî, bi wêje, bi pisporî, bi her awayî heke kurdî be, helbet afirandinê te jî dewlemendtir û xurttir dibe. Gava mirov carna li yanî kesên li bajara mezin bûye meriv guh dide axaftinê wan meriv dibîse ku yanî ji çend peyva wêdatir derbaz nabe. Mirov mirov nikare mirov nikare bi her sihbetê mihbetê bi wan re kûr û dirêj bidomîne. Heta ciyekî piştre her kes vedigere zimanên din. Mixabin wisa çêdibe. Ev tişt helbet tesîr li afirandinê jî dike. Belê. Proseya serlêdana dersên kurdî berdewam dike. Li dibistanan li çend polan êdî zarok dikarin bi avayekî hilbijare dersên kurdî, zazakî û kurmancî hilbijêrin. Nêrîna te bi giştî li ser vê yekê çi ye? Ji ber ku beşek ji entelektuelên me jî dibêjin ewa xapandinek e lê beşek jî dibêjin her çi be jî fêrbûna kurdî ji aliyê zarokeke ve jî pêşketineke gelekî mezin e. Nêrîna te çi ye û piştre jî eger bo vê kamereyê em peyam û banga te bistînin bo xelkê tê çi bibêjî? Belê. Spas dikim ji bo temaşevanên a niha guh didin vê mijarê. Bi rastî jî mijarek pir pir girîng e. Spas dikim ji bo hûn jî li ser vê kampanyayê disekinin û piştgirî didin. Ev mesele meseleyekê kûr û dirêj e. Helbet Kurd di nav hev de dikarin van nîqaşa bikin di warê ka ev ya xapandinek e an tiştekî dinê ye. Lê li gor nêrîna min yanî gavên mezin bi gavên piçûk dest pê dike. Helbet têrê nake. Helbet ev ya weke hilbijartinek piçûçok tê tê ber me û weke av ya be wek bes êdî tê hesibandin belkî. Lê gavên piçûk gelo em çiqas dikarin bi van gavên piçûk xwedî li van gavên piçûk derkevin. Ev jî divê em nav miletê xwe de ev ya em bipeyvin ji ber ku divê em di vê kampanyayê de vê gavê dersa hilbijartina dersa kurdî de divê em nîşanê hemû dinyayê bidin ku Ka Kurd çiqas ji zimanê xwe hez dike. Yanî di her bajarê de, di her dibistanê de dersa kurdî heke talebek pir pir mezin bê nîşandayîn, ev ya wê bibe sedem ji bo talebên din mezintir. Divê em vêya nîşan bidin. Mafekî piçûk be jî Kurd çiqas li wî mafê xwedî derkeve, Wê wê ew heqê me hebe ku em bikaribin mafê mezintir bi dest bixin. Yanî te dî miletên din derketin fezayê, derketin em bêjin li dû zanistê ne, li dû keşfa alemê ne. Em hê jî behsa fêrbûna zimanê xwe dikin. Fêrbûna zimanê xwe dikin, hê jî behsa mafê ziman dikin. Yanî ji bo hemû dinyayê ev mesele mafê ziman maf e qî ji bo Kurda qebehet e yanî. Ji bo her kesî heq e, ji bo Kurda qebehet e. Divê êdî em vê ewkê vê trajediyê ser xwe bavêjin. Ev jî helbet bi fêrkirina zimên zarokan pêkan dibe. Gelekî spas Rewşen tu bûyî mêvana me. Hem serkeftin bo karê te yî muzîkê hem bo jiyana te. Em gelekî spas dikin. Temaşevanên hêja Rewşen xanim mêvana me bû. Rewşen Çelîker li Bakur û Tirkiyê êdî yek ji wan hunermendan e ku di salên dawîn de herî zêde berhemên wê têne guhdarkirin, tên naskirin û dibe navdartirîn hunermendeke Kurdan.